Roja we bixêr. Hûn bixêr hatin. Hûn bixêr hatin ku hûn dixwazin kurdî hîn bibin hûn li wir in. Îro me dersa xwe ya sêyem çêbikin. Dersa me ya sêyem wê li ser dema fireh bê. Yanî dema niha. Heke hûn karin bêjin dema fireh jî dema niha ji ber ku eynî tişt e. Û lê divê em pêşî bînin bîra xwe ka me hefteya borî çi kiribû, em li ser çi xebitîbûn. Heke hûn hazir bin em wan bînin bîra xwe û em dest bi hînbûna tiştên nû bikin. Erê, me hefteya borî li ser cinavkan xeber dabû û me li ser hevokên navdêran xeber dabû. Kîjan cinavkên we hene? Em pêşî wan bînin bîra xwe. Cinavkên me ez, tu, ew, em, hûn û dîsa ew. Û me gotibû cinavkên me yên tewandî hene ku em wan dema dema ku dema borî bi kar tînin bi kar tînin. Min, tu, wî, wê, me, we û wan. Lê em wan niha bi kar naynin. Îşe me bi cinavkên xwerû yanî yên ez, tu, ew, em, hûn ew bi wan re ye. Êna xwe em dest bi hînbûna dema fireh bikin. Lê ez dixwazim bînim bîra we ku dema ez dibêjim dema niha an jî dema fireh ku eynî tişt e, ya îngilîzî û tirkî de du wext hene cuda cuda lê kurdî de ev tenê yek e. Yanî dema ku ez dibêjim ez pirtûk dixwînim ez dikarim vêga jî bixwînim û mesela her tim jî yanî wek jiyana min de pirtûkxwendin cihekî digire. An jî dema ku ez dibêjim ez diçim ew dibe ku vêga jî bê an jî mesela hûn her roj biçin zanîngehê hûn dikarin bêjin ez diçim zanîngehê. Vê ji bîr nekin û ji bo dema niha em çi dikin? Em çi dikin helbet wek qertafa pêşî du ya me heye du. Du Nîşana dema niha ye, dema vêga ye, dema fireh e. Dema ku tu dibêjî ez diçim, ez dixwînim, ez dibînim, ev dê ye. Û helbet ji bo ku em fêm bikin kî dike vê vî îşî, divê em qertafên me yên kesane hene. Mesela ez dixwînim, tu dixwînî, ew dixwîne, em dixwînin, hûn dixwînin, ew dixwînin. Ev Im, î, ê, in, in, in qertafên me yên kesane ne. Lê divê ez bînim bîra we ku em li Toristanê an jî divê ku cihên din jî hebe em carna du bi kar nayînin. Ez dibêjim ez zanim. Ez zanim yani dizanim û zanim eynî ye. Yani zimanê axaftinê de zanim normal e. Dema ku we nivîsa hûn dizanim binivîsinin baştir e. Û û wekî din jî heke hûn bixwazin hevokên neyînî çêbikin, yanî yên ku hûn nakin, em nabînin, îşte hûn na pê ve dikin, ez nabînim, tu nabînî, ew nabîne ya me ev naye. Lê du îstisna hene, lêkera karîn û zanînê nayê nastîne, nidistîne. Em nabêjin ez nazanim, em dibêjin ez nizanim. Tu nizanî, ew nizanê, em hûn ew nizanin. Û karîn, ez dikarim, tu dikarî, sorry, ew lêkera me ye karînê, ez nikarim, tu nikarî, ew nikare, em hûn ew nikarin. Divê em hey ji van hebin. Yanî ji bo zanîn û karînê nî nû ye, lê ji bo wan lêkerên din na ye. Naçim, naxwim, nabînim, nizanim, nikarim. Ev tişteke muhîm e. Ya rastî ji xwe hûn kurd in yanî ji bo ne muhîm e divê ji bo biyaniya bêjim ev muhîm e. Û û em zanin ku dema ku em di zimanê kurdî de pirsekî dipirsin dema fireh de em yanî hevoka xwe naguherînin. Em tenê wek dibêjin derb yanî stresa xwe diguherînin. Mesela ez dibêjim tu dixwînî yanî tu tu diçe mektebê tu dixwînî tu kitêba dixwînî. Lê heke pirs be jî tu dixwînî? Tu diçî? Te dît? Ev piçekî bi stres e zimanê kurdî de û mesela em dikarin li ser hevokên din jî bixebitin em kîjanê bikişînin mesela. Mesela çûyîna me heye. Çûyîn ez diçim, tu diçî, ew diçe, em diçin, hûn diçin, ew diçin. Heke ez vê bikim neyînî ez ê bêjim ez naçim. Tu naçî, ew naçe, Em, hûn, ew naçin. Heke em vê ji bo lêkereke din bikin, mesela kîjan lêker? Hezkirin. Ez hez dikim, an jî em bêjin ez hej dikim, tu hez dikî, ew hez dike, em, hûn, ew hez dikin. An jî hez nakim, hez nakî, hez nake, hûn, em, ew hez nakin. Wekî din ez ji bo dema fireh dikarim çi bêjim? Yanî bi yanî bi gelemperî rewş ev e û wekî din belkî ez dikarim ji bo hevalên ku dixwazin zêdetir lêkeran bibînin dikarin lêkereke din bikişînin. Mesela jibîrkirin. Jibîrkirin çi ye dema ku tiştek nayê wek yanî hûn nizanin çi ye û we berê zanî û lê hûn vêga nizanin çi ye jibîrkirin. Hûn dikarin bêjin ez ji bîr dikim, tu ji bîr dikî, em ji bîr dikin, em, hûn, ew ji bîr dikin. Û heke ez vê bikim neyînî wê bê ez ji bîr nakim, tu ji bîr nakî, em ji bîr nakin, em, hûn, ew ji bîr nakin. Dema dema me ya fireh wisa ye. Mesela em dikarin bêjin diya min ji min hez dike, bavê min ji min hez dike. Diya wê jî em dikarin xeber bidin. Ji bo dema niha tiştek wezê bêjim ew xas in. Niha bi xatirê we ew ji bo hefteya bê jî em ê li ser dema borî bixebitin. Ji ber ku dema borî piçekî kurdî de cuda ye, tewang ne tewang ergatîvî heye, hevok diguherê û lêke û lêker diguherin û kirde diguherin. Em ê hay ji wan hebin û ji bo niha bi xatirê we li xwe baş binerin hûn çi dikin vê vîdeoyê belav bikin û hevalên xwe dibêj hevalên xwe re dibêjin hevalno gulê kurdî hîn dike çawa dinivîsinin çawa dixwînin belav bikin û bi xatirê we bay we.